Em hemî dizanin em li welatekî jiyan dikin, welatekî bi zanebûn pirsgirêka wê, aloziya wê her diçe kûr dibe. Ji ber em hemî dizanin nexşereya ku li Sûriyê bi taybet bê rûnişkandin wê bibe nexşereya Rojhilata Navîn tev. Ji bûna wê hêzên ku bi taybet di aloziya Sûriyê de em bêjin melefa Sûriyê bi taybet bi dest xwe xistine naxwazin pirsgirêka Sûriyê çareser bibe. Tam tersî wê. Xalên ku li ser wê pirsgirêkê kûr dikin, xalên pir li ser şixulîne, ji bûna wê em dibînin her diçe alozî kûr dibe, her diçe pirsgirêkên heyî di navbera hêzên navnetewî kûrtir dibe. Ku jin di xebatê xwe de, di tekoşîna xwe de karîbû Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bigihîne asta herî bilind, bigihîne asta ku navê xwe li cîhanê bide nîşandan, bi taybet jinê Kurd. باسم الإدارة الذاتية في شمال وشرق سوريا بشخص الشهيدات شيلان، هافرين، هابون، زهرة، يادي عقيدة، يادي أمينة، نهنئ ونبارك انعقاد المؤتمر الثاني لمجلس المرأة في حزب الاتحاد الديمقراطي. Pêwîst e baweriya me qenaeta me hebe. Heger li Cizîra Botan yadê Teybet derket xwe da pêşiya tangan, heger li Helebê yadê Gulê derket xwe da pêşiya êrişan, heger îmdada zarokê xwe çûn li serê kanê yadê Eqîde. Keda we ya bi nirx pîroz dikim, bi hêvî ne ku ev xelat. Ez ê riya şehîdan bişopînim. Ez ê riya şehîdan bişopînim. Ez soz didim, soz didim, soz didim. Ez soz didim, soz didim, soz didim. Serkeftin. الحرية المرأة. كما تتالت الكلمات وبرقيات التهنئة التي أعربت معظمهن تضامنهن مع نضال المرأة في الحزب 9 2020.